Hevaltî ji bo me her tişt bû. Ji ber dayika me yek bû. Ew jî axa welatê me bû. Ronahiya di çavê wan de herikî. Şewqa rojê de. Helbestvanek wiha dibêje, Gel li deverekî mafê jinê heye, zanibin jiyanek li vir heye. Gel li deverekî pêşketinek heye, hûn zanibin sebeb jin e. Ji ber ku jin pîroz e, jiyan e. Jin dayîk e, hem can e, hem canan e. Jin azadiya welata ye. Her tim jin maka gerdûn e, carna jî wek arê eytûn e.